Em bêjin siba we dilgeşî bê, xweşî bê, niyetên pêkhatî bê ya Reb. Îro wekî min soz da we em ê li ser dijberiyê hinekî qise bikin. Yanî hinekî biaxivin. Dijberî yan muqaweme. Yanî wekî hûn dibînin programa me va geha roja heşta, roja heştayê ji şêkiriyê. Hinek ji we ez bawer im ev tiştekî normal e ku hinek hestên nizm bi war çêdibin, dijberî li cem wan çêdibe, muqaweme li cem wan çêdibe. Hewl didin ku xwe kêfxweş bikin ji nifşkî ve nema dikarin bûy awayê Erênî an vê programa erênî hemû deman de em bêjin bi kar bînin. Ev hemû ji kur tê. Ev hemû dibêjinê de comfort zone. Comfort zone yan daîret raha. Em bêjin ger em tercumeyekî bidinê em bêjin Xeleka rehetiyê yan navçeya rehetiyê yanî em hinekî li ser dijberî û comfort zone li tewa no Comfort zone li cem me hemûyan heye. Em hemû hatine programkirin bi sala. Taban em bijin bi sala ye em hatine programkirin li ser adetna li ser awana di xwarinê de, di vexwarinê de, di dirazanê de, di em bijin di roja xwe de em li ser awayekî hatine programkirin. Fe ev Çend rojê em me dest bi şêkiriyê kirî, tiştnê nû ketine di jiyana me de. Ev tiştê ha weke dibêjê hinekî ew û ev comfort zone yan daîret reha dikevin yanî dikevê dijberiyekî de bi comfort zone re. Zanyar dibêjin heger kesek zêdetirî heft rojan tiştekî, adetekî dubare bikî, dubare bike, di mejiyê xwe de yanî di mejiyê wê kesê de an wê kesê de an wî kesî de comfort zone çêdibe. Tê girêdan bi hestên aşîtî û rehetiyê. Dibînê no ev awa jê re baştir e. Yanî heger ji wê ji wê navçeyê ji wê xeleka rehetiyê derkeve hestên nerênî pêr çêdibin, acizî pêr çêdibe, qehir, bêzarî ji ber ew navçe ew comfort zone hewl dide ku wê wî kesî bikişîne li ser tişta berî, li ser tişta berî hatî program kirin li ser. Ev tişta ha jê netirsin, yanî bi roja wê hinekî ev dijberiya ha kêmtir bibê, lê divê hûn niyeta xwe xurt bikin, timî bêjin na dubare bikin niyeta xwe ji xwe re, yanî heta rojê tu deh cara jî tu dubare bikê ji xwe re bêjî ino niyeta min ez Baştirîn sûde, mezintirîn sûde ji vê şêkiriyê bibînim. Bi izna Xwedê tê karibê pêşketinê bixê di jiyana xwe de. Ji ber ev comfort zone, ev dijberiya ha nahêlê têkiliyên mirova yên nû çêbin, nahêlê mirovek pêş bikevê, heger bixwazê karê xwe biguherê nahêlê ev tişta ha, bixwazê korsekî vekê nahêlê, bixwazê Xwendinekî timam bike nahêlê yanî hema timî wî dihêlê li ser tişta ku hatî programkirin li ser. Fa li vê dirê yanî heger tu niyetaka xurt di her yê de û tu timî wê niyetê tu ji xwe re dubare bikê tê bikaribê ji vê. Navçeyê ji vê xeleka te dihêlê ser programa te ya berê tu derkevê û tu ber û pêşketinê û tu ber û pêşketinê û guherîna mezin di jiyana xwe de ber û baştir ve diherê. Em ê îro roja me ya heştem e. Îro her tiştê şêkiriya me wek em bêjin bi deh tiştên ku tu spasdarî li ser tê dest pê bikê. Çima tu spasdarî? Spas, spas, spas li ser filan tiştê ji ber ku vê tiştê ji min re dikê, vê xizmetê ji min re dikê bi Bi karê xwe dirabê ku hatî xulqandin jê re, sixurandin jê re. Yanî ev lîsta şekiliyê em roja xwe dest pê dikin, em programekî didine roja xwe dema em çavê xwe divekin, em dibêjin ti wek îşarat na, wek em bêjin ti pêlerzkina dirêkê ino bûyerên xweş werin cem min. Tu wilê dibêjî. Yanî şekiriya îro gelekî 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 xweş e. Tu çi bixwazê bixwê bixwe. Tu çi bixwazê vexwê dilê te diçiye û bi hezkirin û bi dilxweşî dibêjim te bixwe. Li vê de şekiriya îro gelekî gelekî sivik e, hesan e. Çima ez dibêjim tişta tu jê hez dikî îro bixwe û wilê li ser bisekine. Çawa li ser bisekine yanî tu bixwazê hilmkêşiya xwe berdê pê re ji bo tu bêhtir em bêjin zewq tê de xurttir bikî. Tu bêhtir hestên xwe bi lehza xwe, bi kêliya xwe dema tu wê xwarinê dixwî, dema tu wê avê divexwî tu pê bêhtir bihesî. Li vê dê girêdanek xweş çêdibe bi hezkirin di navbera tişta tu şikirdar û jê hez dikê de çêdibe. Yanî tu vê dê tu hêza hezkirin şêkirî yên ku mezintirîn û bilindtirîn hêz in di gerdûnê de. Li vê dê wekî misilman em dest bi xwarina xwe û xwarina xwe dikin bi navê Xwedayê Mehrîban Bismillah em dest pê dikin. Ti rajê îro tu çi bixwê? Tê bêjê spas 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 heger tu dilê xwe de bêjê heger hinek li dora te hebin dilê xwe de bêje lê heger hinek li dora te nebin tu dengê xwe bilind dikê hê baştir e. Bes hinek dora te hebin û belkî wê bêjin dîn bûbe. Spasdariya ev xwarina hatî sixurandin jê re çawa dikê? Belkî te dîn bikin. Ha ji vê xalê hebe. Ez tenê xwîna xwe şîrîn dikim. Biborin. Tamam. Tê dest pê bikî. Bêjî bismillah. Te çi xwar? Tê bêjî spas, spas, spas. Ji vê xwarina xweş ya ez jê hez dikim xwar. Elhamdülillah. Spas, spas, spas. Ji vê qedehê, ji vê sînîkê re ya ku xizmeta min kirî ji bo ez xwarina xwe tê de bixwim. Spas, spas, spas ji vê qurta avê re ya ku ez pê şîn dibim wekî gulekî divebim. Yanî av Ji ber sêr bê kelaxê te cismê te av e. Fe heger ew hest kevê tundurê te de in wextê tu av avê divexwê wekî tu gulekî av bidê ma çiqas xweş e. Hewl bide tu van hesta şiyar bikî tu di wê kêliyê de spasdariyê bi hest ne xurt. Bi hest ne şirîn û nazik tu bi kar bînî. Yanî dilxweş bin îro heta ji werê dilxweş bin dilxweş bin dilxweş bin bi tişta we xwar tişta we vexwar wê nimetê bihisin şikra Xwedê li ser bikin şikra wê nimetê bikin ya ku hatî suxrandin karê xwe re bê ji bo kelaxekî saxlem û sûdê bidê we. Ev bû spasdariya roja heşte gelekî xweş e. Gelekî jê hez dikim. Sivik e. Tamam. Berê em bikin dawî em ê bêjin berê hûn razin kevrê şêkiriyê û ka şikirdar in li ser bûyerên xweş di roja we de çêbûyî hûn ê bînin bîra xwe hûn ê spasdar bin ji wan re li ser wan. Ev bû şêkiriya me ya roja heştem. Xweşik xweşik pêk bînin. Hezkirin pêk bînin. Çi bêjim? Bimînin. Bi xêr û xweşiyê de ya Reb. Saeta we tevan xweş.